Dewleta faşîst ya qirker ya ku nasîbê xwe ji mirovahiyê nagire, di nava hefteyekê de du caran êrîşê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî kir. Êrîşên ku li Wargeha Şehîd Rostem Cûdî pêk hatîn, yek li mizgefta semta du êrîş li mala Bawerî, dînî û xwedayî pêk hat, ya dî jî di nava semtê de di mala Roşet Saleh pêk hatiye. Di encama van êrîşên nemerdane û bêehlaqiyê de dayikek temendar birîndarîbûnekê sivik derbas kiriye. Di êrîşa li ser mizgeftê pêk hatî de jî sê hemwelatiyên wargehê bi sivikahî birîndar bûne. Lê em ji dost û dijminên xwe re vê dibêjin. Dewleta faşîst êdî wek gurî har lê hatiye. Xwînmij bûye, qirker bûye, zilimkar bûye, êdî tu sînoran nas nake. Ji ber wê kampek penaber 30 sal e di xaka Iraqê de 70% zarok, jin, kal, ciwan û tê de jiyan dikin. Êrîşên ku pêk tên, ev êrîşane hemû jî di nava wargehê de pêk hatine. Derûniya zarokên me têk çûne. Êdî zulma ku yanî li ser gelê Kurdistan tê meşandin, zulmekê ji rêzê tune ye. Ji ber wê em bang li Raya Giştî ya Kurdistanê dikin. Bang li Raya Giştî ya Navnetewî dikin. Bang li Raya Giştî ya Dewleta Iraqê dikin. Ya xelkê Iraqê dikin. Ya xelkê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê dikin. Êdî zulma ku dewleta faşîst, dewleta qirker li ser mirovahiyê pêk têne, êdî dem hatiye em jê re bêjin bes e. Her roj derdikevin ser televizyonên xwe, bang li Îsraîl dikin, dibên tu qetlîaman pêk tênî, dibê tu zarokan dikujî. Ama faşîstê qirker yê xwînmij bi xwe xwe van tiştane pêk têne. Lê dewletên navnetewî, dewletên cîran, dewleta ku em di nav de jiyan dikin, bang li Îsraîl dike, dibêje tu qetlaman pêk tênî. Feqet dewleta Iraqê ku em mêvanî wê ne, Di nava hefteyekê de du êrîşên nemerdane, bêbextane, tirsonekane li ser wargeha Şehîd Rostem Cûdî pêk hatin, heta niha jî deng ji rayadarên hikûmeta Iraqê derneketiye. Ev cihê xemgîniyê ye, ev cihê gumanê ye ku em bang rayadarên Iraqê dikin li erk û berpirsyartiyên xwe xwedî derkevin. Eger mêvanê xwe tu bikî qurbanî hinek berjewendiyên xwe, wê demê ti karakter, ti pîvan, tu ehlaqên welatbûnê jî namêne. Mirov mêvanê xwe naket berjewendiyên welatê xwe, berjewendiyên aborî, berjewendiyên avê yan jî kerhebê. Mirov mêvanê xwe diparêze. Mirov xwedî li mêvanê xwe derdikeve. Ama di Iraqê de karakterek wisa pêş ketiye, êdî mirov naxwaze çi nav lê bike. Ji ber wê bi caran me bang lê kir. Me got, werin mesûliyet berpirsyartiyê xwe bi cih bênin. Û îro jî bi zimanê dewleta faşîst ya Tirkiye diaxivin. Gotin ev ê bên derdorî we kule bikin. Ji ber ewlehî, ewlehiya we tune ye. Feqet ewlehiya me ji bejahî ve nînin. Ewlehiya me ji hewayê ve dewleta faşîst 300 kîlometre rê tê û êrîşî nav wargehê dike. Li zarokan dide, li kalan dide, li melan dide, li mizgeftan dide. Tu ehlaqê însaniyetê li gel tu nemaye. Ji ber wê em carek di bang li Netewên Yekbûyî jî dikîn ku Netewên Yekbûyî dibêje ez saziyeke navdewletî, navnetewî ku mihaciran diparêzin. Mîsyona ku dikeve ser milî we bi qirêjî bi kar têne. Heta niha jî Netewên Yekbûyî derbarî vê mijarê de tu daxuyaniyek nedaye. Em wan dawetê berpirsyartiya wan dikin. Ferqa Rojavayê Kurdistanê, Mexmûr, Şengal û Gazze tune ye. Eger hûn dixwazin însaniyetê biparêzin, hûn çawa bangawaziyên navdewletî li ser Gazze dikin, li ser Mexmûr jî bikin, li ser Rojavayê Kurdistanê jî bikin. Ne eger hûn jî li gorî berjewendiyên xwe yên aborî yên sîstema zîhniyeta kapîtalîst modernîtê tev digerin û qirkirina însaniyetê meşrû dibînin, wê demê ew sifatê ku hûn didin xwe, em însanparêz în, em netewên yekbûyî ne, mihacirên cîhanê di bin sêwana me de ne, wê demê durew e, ne rast e û ji rastiyê dûr e. Em carek din bang li Raya Giştî ya Kurdistanê dikin. Taybet xelkê Kurdistana Başûr, xelkê Bakur, xelkê Rojhilat, xelkê Rojavayê Kurdistanê. Îdî wek gelekê, wek netewekê tev bigerin. Îdî zulmeke nemerdane ya qirkirinê li ser netewa Kurd giştî ye. Ev li ser PYK'ê nîne. Ev li ser şe'bê Kurd yê ku di bin sîwana PYK'ê de xwe rêxistinkirî tune nîne. Ev ji bo tunekirina netewa Kurd, qirkirina netewa Kurd e. Wê demê ji bo em latenik duwem jiyan nekîn, pêwîst e netewa Kurd rêk yekrêziya xwe, hevgirtina xwe, biratiya xwe beramberî van qetlîaman qirkirinan xwedî helwesteke yekpar be. Eger ne xwedî helwesteke yekpar be, em ê biçin yek bi yek. Em ê têk biçin û destkeftên Başûrê Kurdistanê jî, ên Rojavayê Kurdistanê jî, ên seranserê Kurdistanê jî wê ji alî dijminên Kurdistanî ve wê bên tekbirin. Ji ber wê demek ji demekê zûtir pêwîst e netewa Kurd hevgirtina xwe, îtifaqa xwe, yekrêziya xwe biparêze ku dijminên me jî hesabekê ji me re bikin. Eger ne bi şêwazê be, dijmin wê rojekê li Silêmanî bide, wê rojekê li Mexmûr bide, wê rojekê li Duhokê bide, wê rojekê li Amed bide, wê rojekê li Qamişlo bide, wê rojekê jî li Mihabad bide. Ji ber wê bi navê gelê Mexmûr em vê êrişên nemerdane yên qirker û tirsonek ku tu nesîbê xwe ji mirovahiyê negirtîn, em şehmizar dikin, em rûreş dikin. Em dibin faşîstî qirker, faşîstî ku nesîbê xwe ji mirovahiyê negirtî, tu wê di nava xwîna xwe de bifetisî. Tu mirovekî qeddar î, tu mirovekî faşîst î. Tu wê negihî miradên xwe, tu wê di miradê xwe de bimirî. Ji ber wê em carek din bi navê Kampa Mexmûr, Gelê wargeha penaber, gelê xweragir. Em ê li beramberî dijminê xwînmij, qirker, faşîst em ê çok nedênîn. Helwesta me wê helwestekê netewî be. Helwesta me wê helwestekê welatperwerî be. Helwesta me wê helwestekê dijî xayîn û dijminan yekpare be. Dibe em bedelan bidîn, dibe Derûniya zarokên me têk biçin, ema wê berxwedana me, wê keremat û şerefa me wê têk neçe, em ê bi vê keramet û şerefa xwe derkevin sahna dîrokê. Em carek din dibên. Gelê Kurd tek çarenûsa me yekrêziya me ye. Ji ber vê em vê em vê êrîşan nemerdane şehmizar û rûreş dikin û em dibên bimre faşîzm, bimre împaratoriya xwînmij û dagirker, bimre xiyanet, bijî berxwedana gelan, bijî hevgirtina gelan. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Bimre îxanet! Bimre îxanet! Bimre xiyanet! Bimre xiyanet!